Ev der mezra gundê Emerkaya di mintîqa Badîkana li ser bajaroka Farqîna Amedê ye. Bi hezaran keç û xort û kal û pîr li vê derê civiyane. Îro roja 17 ye ku bi 1000 salan zêdetir e xelkên dor û berê têne vê derê û tevlê rewresmên bîranîna Muaz bin Cebel ango tevlê Mîhrîcana 17 dibin. Her sal di vê demsalê de ji bo hewcehiya xelkê bazarekê mezin li vê derê tê danîn. Xelkên ku ji çar aliyê Bakur têne vê derê li aliyekî geşt û seyranê dikin û li aliyekê jî li ser mezarê Muaz bin Cebel û diya wî duayan dikin. Serlêderên hevdeyê pê bawer in her kes li vê derê digihêje miradê dilê xwe. Ya Rebî tu li me û zarokê me û kufletê me gişî bê rehmê. Daweta Cembelî kurê Pîrê ye cem Şêx Meez. Ji Mûşê em hatin, daweta Şêx Meez me. İnşallah ez bütün öğrenci em herin derkî baş. Rewresmên 17 sê rojan berdewam dikin û roja sêyan dawet û dîlan û her wisa heneya Muaz bin Cebel tê gerandin. Li aliyekî xelk şîn dikin û li aliyekî jî şahî heye. Ji bo ku ew pê bawer in ev şahî daweta Şêx Muazê kurê Pîrê ye û hatina vê derê wesiyetê pêxemberê Îslamê ye. Ronya çava çe balê gotiye pîrê gotiye em ê her nexeze ku gotiye kurê min gune ye bi tenê ye nevên xezayê gotiye bi soz ku şehîd bikeve ez ê salê carkê daweta kurê te bi xelqê alemê ji wê bûnê tov dibin ez ê bişînim. Li ser ziyareta 17 ji her bajar û bajarokên Bakurê Kurdistanê xelk wek her salên borî îsal jî Ji bilî xwe û kes û karên xwe her wisa ji bo aşîtî û aramiya Kurdistanê duayan kirin. Daxwaziya me ji bo di ewlî de gelê me ji bo vê bindestiyê xelas bibe. Ji bo qeza bela ku ji ser me rabe em ji bûna Xwedê hatine viran ke. Bila sewaş tune be, em sewaşê naxwazin. Ji bo barişê û ji bonê ometa pêxember. Bila xwe neyê rêkin. Mîhrîcana 17 di nav xelkê de wek Mîhrîcana Gulanê, Mîhrîcana Kurê Pîrê û her wisa Hevdeya Badikan jî tê binavkirin. Li gor hîn baweriyan Muaz bin Cebel û artêşa xwe ji bo fetha herêmê hatin vê derê û ew ji aliyê artêşa Bîzansiyan ve hatine şehîdkirin. Ji ber ku ew li ber zewacê bû lê negihişte miradê xwe, pêxemberê Îslamê di xew de ji dayika wî re got, Wê bi hezar salan salê carek dawet û dîlana wî were girtin. Xelkên bawermend jî salê carek tên vê derê û daweta wî dikin. Li gor hîn dîroknasan jî ev mîhrîcan hîn berê Îslamê ji aliyê Kurdan ve dihata pîrozkirin. Mîhrîcan û festîvala 17 hem rîtuelekî ayînî hem jî rîtuelekî kulturî û çandî ye li Amerkaya Farqînê. Lê her sal wek îsal daîma daxwaz herî zêde ji aliyê vê xelkê ve ji bo aşîtiya welat e. Mehdî Mutlu Rûdaw, gundê Amerkaya Farqînê.